Dawiya heftê her hefte mijarek ji xwe re dike mijar, her wiha li ser wê mijarê jî hûr û kûr dibe ku hesasiyetên yek ji wan hesasiyete ew e ku yên hemû dinyayê di nava mirovahiyê de ew jî yek ji wan hesasiyetan ew ew jî tenduristî ye. Yanî di serê her tiştî de sihet û tenduristî lazim e. Heke ji xwe sihet û tenduristî ji xwe tune be hema dinya çixa bi tam be jî Bêfeyde, bêmane. Ca nexweşîn, elhemdulillah Xwedê Teala nexweşîn daye me, lê hemd û şikir ji xwe re ku ji Xwedê Teala re ku dermanê wan jî daye me. Ca îro em ê nexweşînekî xeber din. Îro em ê bi taybetî ku hefteya ya gurçika ya roja gurçika her wiha li Tirkiyeyê bi awayekî hişyarî tê lidarxistinê, çalakî tên lidarxistinê. Qene ew nexweşînên yên nexweşên ku diye nav diyalîzê de ne. Qene hişyariya wan her wiha ji bo bexşandina nebatan qene hişyarî were, qene gel jî hesasiyeta xwe nîşanê wan nexweşan bide. Ev meseleke girîng e. Îro em ê gurçikan xeber din. Girîngiya gurçikan em ê xeber din. Bi taybetî li Tirkiyeyê hejmarek zêde zêde biye ku nexweşîna tenê nexweşîna gurçikan, kesên ku di diyalîzê de ne. Em ê behsa van yekan bikin. Li ser vê mijara me îro mêvanekî min heye, operator doktor Erkan Ölçücüoğlu. Hêjen bi xêr hatî. Ser çavar hatî. Tu başî rehetî inşallah. Teşekkür ederim. Hêjeyê min ya rast her heftê mijarek em dikin li vê derê em li dar dixin. Ya rast mijara gurçikan her wiha min nizam ha xwes muhîm e. Ya rast ez bêjim. Yani eva sê çar roje ez min xisûsî ez berê xwe min daye vê meselê. Yani Min nizanibû hewqas nebatekî me yên girîng e ku heyata meriva hewqas dixe tesîrê. Di nav heftiyê de min hinek kesên ku bi diyalîzê ne, bi diyalîzê, makîneya diyalîzê min bi wan re jî xeber da. Min hinek pirsgirêkê wan, hinek wek bêjin fikran, fikreyê wan, min wan jî bi ba xwe qeyd kir, em bi van yekan jî xeber din. Lê di pêşiya van hemiyan de hêjeyê min. Em çek te nas bikin. Ez te nas dikim bira temaşa wan jinek te nas bikin. İnşallah. Sıra xêr. Navê min Erkan Ölçücüoğlu ye. Ez ji Elezî, ez ji Paliyê hatim. Belê. Ji Paliyê hatim. Ji Paliyê me, ji Paliyê me. Dev pênc sal ez Ankarê me doktoriyê dikim. Doktoriya üroloji doktoriyê me. Belê. Bela wekî din jî böbrek nakliyle uğraşmıştı. Uzmanlık wî alî da jî hevkî geliştirmiş kir. Belê. Yani tu pisporê yên böbreka, yên gurçika mamoste. Yani tu tu emeliyatê wan dikî. Emeliyatê wan dikî. Hêjê min te behsa xwe kir tabii malum e şeveka reş li pêşiya me yani li dîroka me de hebû pazê tirmê. Tu pazê tirmê de tu wek gazî jî her wiha gule jî li te ket. Gule jî li min de ket. Wexta ku wê şevê tabii Reis Ömer ev kirse Recep Tayyip Erdoğan ku van miletê xwe kir em jî darketin meydanan derbazî genel xurmeyê bûn berberî wî. Lê derkê em ê sekinîn wê şevê jî heta bi şev saet du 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 nîv bû tişver bi helîkopterê milet taramiş kirin wê şayî em birîndar bûn. Şükür vê deqe re em ê baş in. Car îşî ser îşî xenin, car ser îşî xê dikin. Em bêjin ya Rebî rojeka wisa neyne pêşiya me lê tabî Amîn. Ewan xayîna nizam tabî ew ê wisa gel herkes bive lehenge qehremanek em nizam hewka qehreman jî nava me de ne. Na na herkes tiştî ku ez dibim wê şevê kî dua kir kî ber hekî hundir xeda tişt derbas bû se jî yanî Ew jî bêje veke me bûn. Yanî hindik li der bû, hindik li mal bû, hindik jî ser görevê xew. İnşallah ta tişkî wer neyê ser me em wer bikin. Hêvî jî ew e ku tabii yanî di di dîrokê de ev tişt hene meriv yanî rojeka xirab e mesela em bêjin tiştekî xirab e meriv nizane wê çawa derkeve ji bo meriva mesela niha başî zivirî Ewan xayînê ku di nava me de niha paxij dibin hîdî hîdî. Ne wisa? Saeta te xweş be hêjayê min. Mala te ava be ku yanî hem te tu derketî kolana qadê tu wek bêjin te hem welatê me, welatê xwe, welatê me te paraste. Mala te ava be û dîsa derbasî be ji te re jî. Hêjayê min meseleya gurçika ya rast. Min destpêkê de jî got yanî min nizanibû hewqas girîng e. Yanî tenê xwe tê ku ew dibe dibêje heyra wela gurçikê min dêşin ya jî min serma girtiye gurçikê min serma girtine ya jî kesekî ku baz dide dibêje heyra bi Xwedê ez kelekel bûme ez aciz bûme gurçikê min. Her kes behsa gurçika dike. Lê ka evan gurçika çi girîngiya wan hene, çi muhîmiya wê heye. Em hinek behsa wê bikin, dû re ca me berê xwe bidin bê ka ca kêmasî çêbibe, ew ê çi were serê me, em ê behsa van yekan jî bikin. Naka her însan de du tane gurçik hene. Wextê ku tê dunyê se hindik tabi zikê dahikê xwe de rin baş gelişmiş nabe. Ama normal însanan de gurçikan Şeş tane gorevê xe hene. Goreve em pêşiyê xûnê me temîz dikin. Yani wexta ku vücudê me de tiştî ku wek atık madde, kimyasal, elektrolit em diyorun. Tiştî ku ver zerar, tiştî zerar birikmiş diye em ê wan bi gurçikanla temîz bikin bi avdestê piçik olarak babîn. Wextê ku vekî din jî Gurçikê me na mesela tiştî hormona salgılamış dikin. Ev hormona mesela xûnê çêdike mesela. Em ê yanî sif idrarê me göreve idrar nine wekî din jî hormon jî salgılamış dikin. Mesela ev hormona yekî D vîtamînî boy mesela îro Em ji nav doxtoriyê de qise dikin ku D vîtamînê ku kêm bese hestê mirova hestê mirova pir zayıf dibin. Mamosta niha tesîra D vîtamînê te wina D vîtamîn tabii. Ana tesîra D vîtamînê ji bebreka re heye ji gurçika re? Na D gurçik D vîtamînê aktif hale getiriye. Aktîf dike. Aktîf dike tabii. Yani wexta ku gurcika însan neşixulese jê faydê nawine ji D vîtamînê. Ya mamoste niha mesela te behs kir te got şeş heb xebatên ya mesela feydeyên wê hene. Hêjeyê min niha gurçika de bi taybetî em vê yekê bêjin. Ana gurçikek însanekî kêm be. Mesela em niha zafî cara dibêjin dibêjin gurçikekî wî kêm e lê heyata xwe dewam dike. Ew ê faaliyeta Yek tenêbûn yani mesela dijidayîkbûnê tiştekî wisa çê dibe? Mesela kesek were heyatê gurçikeka wî tenê heye ne wisa? Dibe dibe ev tişkî pir xiraw jî tiştor yani du hebis daha rinde. Ama gurçika wî tenê yek ese ew jî ku zaf baş ese dişixule se nexweşî te ya tun se wek wek te heyatê xwe derbas dike. Peki mamoste niha Ev nizanim gelo kesên ku wisa nîzîkê hevdû ne, mesela xizm in, aqraba ne, dizewicin ev yek gurçikî çêdibe yan? Na na tişk wertun. Yani ver tişk ver yani bi qanıtlanmış tişk wertun. Tune. Ev yani sebebi pir jî nizanim. Em gurçik rind gelişmişti. Ev gurçika din jî tembel de belkî din gelişmiş nave. Em ê vê derka sif meze ev kê kin. Ev ku tenê se Tek gurçik ese zaf dişixule naşixule wî taqîb dikin. Hetanî umrê xwe çiqas heze tek gurçikê jî derbas dibe. Hêje mesela gurçikeka wî tenê heye. Erê. Meriv çawa zane gurçika wî baş dixebite naxebite? Mesela belirtî hene. Em zaf cana diya min dibêjin nizanim wek belkî ewkek be yani wek çîrokek be jî. Dibêjin heyra bin çavê we reş bibin. Gur mesele piskirêke di gurçikê we de heye. Gelo rast e ev jî? Reş ne hekî şîş bese jî. Yani biwerme. Biwerme. Ê nigî xenan, bin çavî xenan ku wer hekî da bimerese em jê şüphe dikin. Gurçikê viyan acaba baş dişixule baş naşixule. Em ê mêze tahlilan dikin mesela. Ji tahlilan daha pir Ji derkê mesela kreatîn heye. Em ê kreatîn mesela dikin ku ev değera yükselmiş biyese em dikin ku gurçkê viyan da sıkıntıyê baş neşixule em ê tekrar tetkik dikin. Em ê wer bin. Bela wî jî em mesela belirtiya wî ne te got. Belirtiya wî mesela iştahsız e daha çok pir mesela. Yani ku yek pir iştahsız e, pir zû diqefilese. Îşî ku wextê ku du wer tê pir zû xeva xe tê se, wer bihecî se. Wekî din jî ku mîda wî de rehesî dibe, hazimsiz dibe. Wê şaxê em jê şüphe dikin. Mamoste, niha te dî Yani meriv ji ölçüyê xwe derkeve. Mesela em bêjin însanekî normal hem Wezareta Tenduristiyê Sağlık Bakanlığı mesela kiloya insana mesela gotiye işte hewqa dirêj bî işte divê te hewqa kiloyê te hebe. Niha mesela şîşmanî yan jî obezîte. Obezîte Ev tesîreke yani mesela girêdaya gurçik jî böbrekê jî heye bi hevdu va. Yani naka Îro em doktoran ji çi qise dikin? Yek ji cigarê qise dikin, dudu jî şîşmantiyê qise dikin. Allah Allah. Tabii. Yani ku tiştê ku şîşman bîse qelbê xwe re zerar e. Beynê xwe re zerar e, ciyerê xwe re zerar e, goçikê xwe re zerar e. Ku 10 kilo mesela yek ku 10 kilo zêde xwe heye goçikê xwe %10 em vêra bin daha zêde dişxwele. Tiştê ku îş daha pir Vira dimîne kûçikan re. Bo wî jî em nexweşana timî timî her şîşmanlik tiştê her de her nexweşî veyekî. Bo wî jî artık em jê ku nexweş ki bûn se were cem me se em tabii ki dest me de ilac henin dest me de emeliyat em dikarin bikin ama pêşta em vira duyun ku va kîloyê xwe zêde bide. Mêze çi xwarinê xe bike tu pir dîqet bikî. Wekî dî mesela cayên boy gurçikan mesela nav miletî me de jî hey em dön roy du litre du litre nîv sê litre ku avê bixwe. Wekî din mesela Tiştî ku bira pir bi xwe nebe. Yani ku tu pir xwe bixwîse ev bibirê te cardîn normal naşixulin, daha zêde dişixulin. Daha zêde bişixulin se heta yani derkî şinda bihed dibihece. Yani ana hêjayê min te got te got avê. Erê. Mere avê zêde divê mere bixwe. Yani du lître, du lître û nîv herî kêm. Herî. Rojê de. Rojê de. Ku hinek hevalên me hene rast bêjim bardaxek jî naxwin yani 200 milîm jî naxwin. Tabii ev ev ne tenê pirsgirêka meseleya böbrekê ye, nexweşînên din jî ê bi xwe re bîne yani. Eyn ji ber. Yani ji ber ku hundirê meriva ji sedê hema bêje not av e. Not eyn. Yani divê mere avê vexwe. Lê hêjayê min belkî ev jî yani ji ber ku min ji bo vê sedema vê bernameyê min gelek kes gariye. Ya min got kesên ku nexweşîna kevira mesela gurçikê wan de hene. Min wana xeber heyra got Xwedê bi avê ye. Heyra ava me ne baş e. Ava me bi kirêc e. Ava me nizanim bi bi zeng e. Evet. Mamosta ev tiştekî wisa heye. Yani mesela avê em bixwin ama ev av ji bo me baş e. Ca em wê avê bixwin ca kevir derkevin. Tiştekî wisa heye. Tişkî wer teyî li çend bölgenan Avê wînan têya em mesela kalsiyum diyorun element olarak. Ev kalsiyum de zengin bese gurçika kevir risk e. Bela wî jî endemik diyorun yani çend tane bölgen de em uyarmış dikin bira ji vî ava nexwin falan filan. Mesela ku derê ne hêjayê min ew der? Yani mesela ji Ku derê di bin talûkê de ne? Şey İç Anadolu em mesela wekî din Güneydoğu Anadolu Çend tane mesela evken gundenin em wan ra diyor mesela ev kaynak suyu bina yasaklamış dikin mesela kaynak derken jüye der ki derkeve em yasak bikin. Ama genel em ver binse daha pir mesela em Ankara'yla şehir suyu riskli mesela. Yani ver Çok pir özelliğe xwe tune se, yani pir araştırılmış newye em ê normal gundkî de av derkeve se, em çitor araştırmış dikin ku li wê derikê, li wî gundî, li wî bajarî goranî Tirkiye, goranî dunyê pir kevir der nexweşê kevir hey se, em wê derikê vê çayê vê radyoyê yani em içme suyu araştırmış bikin, tetkik dikin. Pir zaman tişt ber Türkiye bo ber çık pir risk tune. Hêjê min de malum niha kesê ku li me temaşe dikin dedî li Diyarbekir, li Mêrdîn mesela Elezîzê Paloyê cem we mesela. Dedî em tevek ava qaynaxê mesela ava bîrê em derdixin û ava bîrê mesela bikartînin dixwin bi sala ye bi sala ye. Lê li Malabadê navçeyeka ya Farqînê ye, Sîlvanê ye, Diyarbekir e. Li wê derê axlebî nexweşînên kevira hene mesela. Yani zafê wan de gurçikê wan de kevir hene. Ya rast min li wan geriya do do pêrê anê min peve li wan geriya min bi wan re xeber da zafê wan got cem me ava me got nepaxij e. Yani nepaxijbûna wî nizanim gelo kirêc e yan jî zeng e. Tabi ew jî nizane. Ew jî nizane vê yekê. Tabi dibêjin ji avê ye. Belkî ihtimal heye nizanim ji hewayê be jî. Ji hewayê çitor? Mesela welatê germ daha pir kevir derkeve. Yani nexweşê kevir bir de daha rek de. Bela wî jî wexta ku hewa germ de insan pir dixwe de. Bixwe de jî wêşa jî tê avê jî kêm dîrese ku ava wî jî negotî hevkî kîrêştiyese jî daha pir rîsk dibe. Bela wî jî welatî germ de em tey me got du lître û nîv av bixwe hevkî daha zêde avê bîre. Hewa yani memleketê pir germ ese em waran de avê zêde bixwe. Yani hêjê mesela Rebê Alemê xutê me çawa haniye dinyayê me bê Siûd me haniye dinyayê ciyê germ em. Ciyê germ ciyê germ em yani. Mesela em boy Türkiye bêjin se li dünyê de em pir kevir nexweşî kevirin li Türkiye, Iraqê, li İranê de mesela bu bölgede Mezopotamya me ver be bu bölgede nav Türkiye'de jî car yani mesela welatê me Diyarbakır, Elazığ falan li derkê daha evke daha zêde em wan jî xwe wextê ku em nav xwe qise dikin yê ku termê derkê doktoriyê dikin em daha ev yani li derkê nexweşî kevir daha zêde nin li derkê daha önerî xenan yani nexweşan ra mesela em daha zêde ev dikin mesela vera bi da kiloyî ra boyî ra jî em dên aqadasa avê bixwe wekî din. Hêjê em tiştekî dinê heye. Niha li gel min hinek ew hene, hinek raqam hene, îstatîstîk hene. Em em rabin piya min wan îstatîstîka jî binêrin. Tabii ev van îstatîstîka muhîm in hêjeyê min. Lê meseleyeka dinê heye. Ew mesele jî gurçik, mesela gurçika hinek însanan li ser hevdû ye. Mesela ne li milê rastê, ne li milê çepê ye. Mesela her du li rexekî ne. Ew jî mesela sedemek heye, problemeka wê çê dike. Yani weka însanê normal dikarin jiyana xwe ew jî dewam bikin? Tabii tabii. Yani çitor mesela şeklê wan navzikê me da bozuk e, goranî me bozuk e. Belê. Ama görev xe tam dike. İşlev aynı ye. İşlev aynı ye. Boyu em qe müdahale nakin ta ki ev te kevir derket. Te iltihap bûse ve çaxê em müdahale dikin. Belê. Belki din sıkıntı nabe. Hêje me em rabin video vola me hazir e em rabin ser video vola xwe em lê binêrin. Tabii hêje min. Niha hinek îstatîstîk hene yani temaşevan hêje îstatîstîkên muhîm in girîng in. Hêje em kerem ke were biyalî. Van îstatîstîkan temaşevan hêja yani îstatîstîkên yên nexweşînên yê tenê li Tirkiyeyê nexweşînên ku yên gurçikan in. Îstatîstîkên wan hene li bajar bajar me vana haniye em ê vîdeo vala xwe de. Hêje min tu were tu were cem min were nêzîkê min. Hêje min niha çetelekê li cem me ye. Em dibînin ku li Tirkiyeyê kesên ku nexweş in mesela nexweşîna ev hevalê me yê ew kê hanîne. Vana naqîl hastası. Yê naqîl in. Tabii naqîl jî meseleyeke mamoste. Tabii aynı ji Yani niha di baweriya me Müslümanan de yani mixabidin çanda me Kurda de em bêjin ji ber ku Kurd li me temaşe dikin. Çanda me Kurda de bexşandina nebatan yani em bêjin organan. Yani heta vê heyama dawî jî digotin heyra guneh ye, tişkî wisa tune. Tabii ki kêmasî nava me de heye. Tabii tabii yani mesela tişkî baş got. Mesela dinê me de jî tevî nav milletê me de dinê me cewaz de se daha rehet be. Mesela Diyanet İşleri jî wê fetwa day ku tiştê ku Maide suresê de diyor ku kî ku canê bide insan kî sanki day bütün insaniyetî. Bo wî jî organ bağışı em diyorun organ bağışı gune ninin. Em ber direkt bin ve tişkî pir rinde. Ji xwe hem. Yani mesela zafê hene kes hene mesela em bijin dê bavê me hene ê ku saxtiyar hene baweriya xwe belkê nayne dibêje heyra heta malê me nebêje lê malê Kurdî jî malê yên herêmê jî evana jî dibêjin. Yani bexşandina nebatan li gorê İslamiyetê jî cewaza wî fetaya wî jî heye. Ji xwe hêjan te jî bas kir yani Meriv însanekî xilas ke weke ku meriv hemû dinyayê xilas kiriye. Eynî ji weke. Bo wî jî em ji xwe mesela organ başê şunda belkî rojê. Mesela niha me got bexşandina nebatan. Mesela di böbrekê de tenê yê kesên ku 516 heb mesela 516. Boy boy îro boy îsalê. Bo îsal mesela hêjeyê min sala 2018 an de wa dibêje ku 607 ye. Ev yani ca video vola me de ew ka kadinê heye bira ew jî were ser ekranê hejmara nexweşan heye. Hejmara nexweşan nevî nevî fotoğrafa fotoğrafekî dinê ye. Hêjeyê min niha 607 Ez lê dinêrim nîzîkê 70,000 zêdetir nexweş hene. Nexweş hene, eynî jî. Naka mesela îro li Tirkiyê 70,000 nexweş hene, kurçikê xwe rehesiz in. Ji vana 21,000, 22,000 dikevin diyalîzê. Yani gelek meriyên van. 21,000. Ve vana her sal jî artmış dun. Hêjê mesela te basa diyalîzê kir. Erê. Li Tirkiyeyê hejmara kesên ku di diyalîzê de tedawî dibin. Hêjê min nexweşxaneyên dewletê yani xestexaneyên dewletê de em dibînin 17,721 kes hene. Temaşevan hêja evana yani ji dova vê reqemê ya do ye em bêjin ku hejmarek gelek zêde 17,000 kes. Pir zêde. Naka tabii em bijê qise. Herkes nexweşê gurçikayê ya. Nexweş gurçika pir ye. Mesela ji dünyê Da sed merî yan deh merî nexweşî gurçikê ve li salê milyon nîv sif ji vî re hesiya milet hayat xwe qebîtmişke yan dimire. Li Tirkiyeyê jî mesela andaka em daha takip dikin her sal em ê sala berî mesela 3600 bebek nakil me kir yani tev Tirkiye tev. Ama her sal jî Sê 4000 merî canî nexweş dikeve. Yani sayiya wî artmış de em naqîl bikin jî canî jê re xîm nake. Hêjayê min niha nexweşxaneyên taybet hene li cem me. 37193 nexweşxaneyên zanîngehê hene. Yên unîversîtê em bijin. 4000 bi giştî 59558 kes nexweşên diyalîzê. Tê çi manê vêna? Yani diyalîz yani em bêjin mesela hinekî din me bêjin ya ola hewqas nexweşê me hene em tedavî hewqas kesa didin. Yani hewqas mesela imkanê me hene derfetê me. Lê em vî çavê divê em lê nerênin. Yani hewqas nexweşê me hene. Erê. Nakan diyalîz tişkî pir rehet nîne. Tişkî pir baş nîne. Ama destê ku me da wexta ku imkan nemase em diyalîz. Çünkü diyalîz Yani te jî bas kir tev diyalîz nexweşî qise bikin se ev heftê de sê rûyan timî timî terin bağlamışî cihazê dibin. Nikanin îşê karê xwe bikin. Nikanin herin nav çarşiyê ya da atıyorum mesela bikim. Yani meze Nikare heyata xwe normal yani. Normal bike. Ku wan re bêse jî ev tamamen diyor ki artık ez da mirinê bekledik. Mesela hêjeyê min di meseleya diyalîzê de. Ya rast mesela ez vêna nizanim. Yani rojê çend saet divê diyalîzê de bin? Li gor insana ye yan? Na heftê de sê rûyan. Heftê sê rojê. Sê rûyan sê saetan. Sê saetan. Her roj sê saetan dikeve bağlanmış makine de ev makine lekal görüntüye ona sen. Ka havayê fotoğrafı vê okey em biguherînin. Fotoğrafekî me dijî heye. Hêje em evêna me behsa gurçikan feydeyê wan kiribû. Ev hate ser ekranê em behsa vê yekê jî bikin. Hêje em te got diyalîz meseleya diyalîzê. Görüntüya diyalîzê malum e nexweşxaneyê me yên diyalîzê yên dewletê yên üniversite yên taybet jî hene mesela. Lê hejmareke ez wê hejmarê jî em ê bêjin zêdetir mesela li Edenê hejmar zêde bûne. Nexweşînên yên böbrekan bêjin yên gurçikê. Ev sedem çi ye? Yani li wê derê zêdetir ew kene? Li derkê merkezen yani li Adanê daha li berê mesela li Türkiye pêşandarî kir yani yê em pêş merkeze mesela Ankara, Adanê. Li Antalyê, li Îzmîrê daha pir merkez henin. Li derkê daha naqil merkezî jî henin. Bela wî jî nexweş daha pir terin wê derkê, li derkê organê beklemiştik. Hevalê min ew vîdeoyê ya Tirkiyê heye, xarîtaya Tirkiyê. Ka bira were em hên zalaltir serê biaxivin. Me behsa Edenê kir. Di wir de Îzmîr heye. Hevalê min yê yê Edenê yê Edenê bi taybetî zêde ye. Erzurum, ha. Min hat hate cem me. Hêjeyê min. Niha ez em dibînin ku ev kesên ku bexşandine. Mesela bexşandina ya li Edenê hejmara gelek zêde ye. Nizanim gelo li Edenê hişyarî heye, zêde mesela insan kesên ku mesela jiyana xwe têdî malum e yan ew ê sax be bide nefsa bibexşîne yan jî yan jî ew jiyana xwe bide beyn ölme. Yan jî Fakat tiştê ku insan were serî xwe araştırmış dike. Va Adena mesela Antalya, İzmir li ve derke sağlık evki yani bilinçlenmesi em bin hişartiya wî daha zêde ye. Böylece li ve derke insan ve derke daha duyarlı davranmıştır. Yani tiştê ku nê serî insan hakî dûr disekine. Bölge me jî nexweşî organ naxlî bilincî em bi daha teze teze yani insanlar hakî nav deh salan da daha pir bilinçlenmiş bû. Bo wî jî ferq ev bo wî ye yani li vê derkana daha berê organ naxlî merkezde hew bo wî jî vê derkê daha millet vê derkê daha pir baş dike. Hêje mesela İstanbul ciyên sor Erê. Temaşevanê ji ciyên sor ciyên ku li Tirkiyeyê ew merkezê navendên ku zêdetir wek bêjin emeliyatên wan tê kirinê. Hêje em li vê derê mesela İzmir 14372 kesên ku bexş kirine. Bexş kirine. Hejmarek elhamdülillah gelek baş e. Gelek baş. Gelek baş e. Gelek baş. Yani mesela 14372 kesene. Lê em ev kare çi bêje yani serkeftin yani başarı oranê rêjeya serkeftinê nizanim çi xasê. Rêjeya boy gurçik ez bim ez alanê min gurçikê. Başarıya wî mesela gurçikê pênc salan em deh salan dibê mesela texmînî wer dikin pênc salan 70% em bê mesela. Yani ku sed tane bebek naxlî kirse pênc sal şinda 70-80 tane wî daha dişuxulin û gelek baş baş dişuxulin. Belê. Ev di fotoğrafekî me dijê hêjeyê min sê sala da yani ev li dinyayê wisa ye wisa? Yani dinyayê nava sê sala da dikeve wê astê di baş dibe yani kesekî ku naqîl bike. Ne wisa nava sê sala da baş dibe. Di vir da video volê da fotoğrafekî me dijê heye. Hêjeyê min niha Behsa feydeya gurçika bikin. Feydeya gurçika bikin. Feydeya gurçika de hêjeyê me got üre. Erê. Çi ev üre mesela üreyê? Üre tiştê ku mesela wextê ku em tiştan goşt dixwin, nên dixwin se ku jê faydelanmıştın artıxê wî zerar tişkî zerarlî ye. Ku van xûnê me de zêde bese derkê tir mesela beynî me zerar dike, qerecêrê me de zerar dibe. Bera wî jî tiştê atık em dê. Yani ana xwarina goşt. Malum em goşt bixwin. Xwe em Kurd em ji goşt pir hez dikin yani. Ku goşt nebe çênabe. Hatta di nava îdê şorbeya me de jî goşt heye. Nasıl? Aynen ji wer ye. Ev mesele örê gurçik tine be wê ew kê nikare paxiş ke. Nikare. Heke paxiş neke wê çi bibe? Mesela em bêjin gurçik wê ew kê nikare paxiş bike. Vê çaxê jî va mesela va tiştê ku üre kreatînîn, ürik asit avana tiştê zerarlî in ku hetanî derkê hetanî seviyekê vücut wî tolere dike, qebûl dike. Ê ku nikane bavê îdrarê, ku nikane bavê der se Wê çayê jî nav xûnê de zêde be, nav xûnê de zêde bû jî tere li derkê mesela derkê birikmiş diye mesela. Nexweşî nendinê dertê wisa. Nexweşî nendinê dertê aynı ji ber. Hêjayê me sazkirina asta xwînê yani hem wê seviyeyek wek bêjin nesa. Mesela em asit baz jî mesela ye. Asit baz jî werge mesela ku xûna insan pir asit bese şu yani nav saat ki du saatte mesela bozulmuş bozulmuş ise Qelbê başlamış dike ritim bozukluğu, nefes darlığı, tişki pir. Allah Allah. Tabii. Tabii gırda gurçkini ya. Tabii gırda gurçkini. Ya gırda gurçkini ku te tişti xwarse zararliyese gurçik bidire davi. Ku ev tiştê zerarî ku te navise sîstema bütün vücudê arze dibe. Hêje min li vê derê tebî em behsa feydeyê wê dikin lê ji bo ku mesela kesekî ku bêje ya bira gurçikên baş bixebite mesela niha kesên ku elhamdulillah yani ê ku baş xwe Xwedê tenduristî sihetê bide û kesên ku li me temaşe dike ku siheta wan baş e. Lê tabî em her yek jî endam in. Yê yekî nexweşîna gurçikê ne yani. Îro em baş in, sibe belkî em ne baş bin yani. Hêja divê meriv çi bike? Li vir de me rêz kir. Hêja mesela divê xwê. Xwê. Em naka ev xwê ev wek bêjin dijminê her tiştî ye. Dijminê her tiştî ye. Û tama wî jî xweş e mamoste. Tama wî jî xweş e. Boy jî xwe yani çi tê serî însên boy sağlık ödem bi xarinê tê. Tu dikkat xarin bikî se yani nexweşê pir dûr dikeve. Belê. Naka mesela em îro her nexweş re ji dûn yani xoy sif boy nan boy tamê dabên. Ama ku ev em sodyum dên, sodyum klorür dê. Ku ev zêde hat se böbrek mecburen ku yani saat de diyelim mesela du birim dişxule se ev çar birim, heşt birim daha zêde dişxule. Van jî gurçkî yıpratmış dike. Hêjê min xwê. Erê xwê. Xwê gerê em mümkünse neyrin ku dirîse jî pir vel hani roy mesela gram ki du gram Yani du gram gerek derbaz ne. Çitor hesap bikin? Yani mümkün mertebe hem dün juxe gerekli tiştê ku gerekli o sodyum klorür em dün. Ev jî boy me lazim e. Ama normal em ê ku nav sebzan da nav besinê dînan da juxe em ê dîrin. Boy wî em bira xwe li ser masê me nebe. Em erdê. Bira temaşevanê me yên li Wanê yên li Enqerê ku ew karê xebatên xwe de dixebitin Bira xwe nexeydîne. Em li vê derê ji bo siheta însana em vê yekê dibêjin. Ji xwe xwê sê tişt. Newsa xwê ye. Xwê şekire şekire û arvan e. Divê meriv xwe ji vana dûr bike. Lê di bingeha wek bijin xebatan xebitandina ya gurçikê de divê meriv kêm. Kêm kêm xwê. Me gotibû av. Divê mere avê zêde bixwe. Avê zêde bixwe. Yani 2 litre û 3 litre 2 litre 3 litre goranî vücudê xwe bî. Gora insanekî yani. Aynı şey. Hêjeyê min li vê derê dîsa çixare derkete pêşiya me. Yani nizanim nizanim meriv çawa insana ji çixarê dûr bixe. Yani ji ji şîşmaniyê re, ji tansiyonê re, ji ji qenserê re. Yani Destpêka her tiştên xirab e. Vir de dibê çixare jî di vê meseleyê de heye. Kesekî ku gurçika wî baş bû re xebitan divê dest çixarê berde. Dest çixarê işte hetanî ku nexweş newise em ê duyên mesela. Yanî em hekîmliyê de duyên ku pêşta nexweş nebe. Belê. Pêşta mêze xwarinê xwe bikin. Pêşta mêze egzer diyetê xwe bike mesela. Yanî wexta ku tu nexweş bûse em ê îş me re çitor dimîne? Em ê îlacan, em ê emeliyatan diçetmiş dikin. Vera wî jî em em pêşda duyên ku vira davranış tedavisi em duyên. Yani îro dünyê da boy te jî pêşda got 8 Martê de mesela roy gur çikane mesela. Amaca me jî ew ê jixwe. Bira farkındalık be. Yani millet tiştî sağlığı qîmetê xwe bîre, tedbîrê xwe bîre, qîmetî bizanê. Bela wî jî Sağlık Bakanî jî gotu roy 10,000 adım em diyor mesela. Yani 10,000 pî meriv. Aynı ji ber. Yani egzersiz îro mutlak herkes em diyor. Belê. Yani bu pir nexweşan jî em de egzersiz muhakkak ki bikî tu. Hêjeyê min ya dawî ma belkî em hinek vana dikarin zêde kin. Yani miqatebûna xwarin û vexwarinê yani dengelî beslenme. Deng aynı şey. Ya ez vê baş fam nakim. Dengelî beslenme çi ye? Mesela şeveqê mirad me em taşnê dixwin. Erê. Em nîvrokî jî em mesela nanê xwe êvarê jî em nan dixwin. Lê ev çi ye dengelî beslenme çawa ye? Yani Dengeli beslenme yani îro tam hani her kesî ra îlla biyene har bixwe van nikan bi tişkwer tune. Ev yani ger her dahiliye doktorî ku heyse mesela pêş em şer bên boy kilo xebîre. Em ê din vücut kitle indeksi em verdi bas dikim te te jî ku bejna xe kilo xe goran wî önce wî hesap dikim. Dur em din mesela. Temel gıda em di mesela hani zargana jî işte goşt e, şîr e mesela tiştî hêk mesela hani vana da mesela diyetisyen ku heyse ev jî mesela Goranî diyetik te önermişti ki. Dengel beslenme yani sırf du kelimanla viyan buxe viyan nexwe tişk vertun. Hêjê min em me got gurçik sazkirina xwînê yani seviyeya xwînê mîzana xwînê yani asit baz ayarê wê dike. Hêjê min niha tedavî çi ye? Xwe de aviye hêjê min niha mesela tedavî çi ye? Tedaviya vê gurçikê. Yani tenê meriv baxşandine. Naka ku tiştê ku daha em böbrek yetmezliği ku gurçik kîm nakese em seviyek wî hey. Yani nexweş ku hat cem mesela em bize belî değeran dikin. Ev değerine hesap dikin. Em dün daha va gurçika te kîm naketer. Belê. Ve şay em vera tişkî dün. Yani ya bikevi diyalize çünkü geri artık ev xuna geri temiz be. Temiz be. Yani temiz ne verse belki arıza edilen nexweş edilen derdkeve. Ku diyaliz em ê pêş de tiştê en rehet, en doğru bo wî jî organ bağışı. Yani vera dün ya Türkiye'de mesela organ bağışı kanunla belirlenmiş kirine. Belê. Bu bak kanuna da dördüncü derece akraba em ediyor. Mesela Bright'te şey hanım hatta mesela Pısmamet'te dördüncü derece akrabaya kadar em dün kan grubiyete tutmuştuk ise em nakil bağış bike. Dikana bağış bike yasale. Belê. Belki din etik kurul dedin tişkiver kurul hey kurule derbaz bigeri. Belê. Şey ku en tabi tişki pir evke naka ku nexweşik bikeve diyalize Türkiye'de ortalama çarpı insana ancak kadavra diyorum mesela beyin ölümü ku bu semici organjı dirin Türkiye'de bir insan ancak sırati. Hatta bir insan da jî tabi ev bu insan pir zor e. Belê. Belavî em pêş da vera wexta ku nexweş navê nexweşê dayî serse beşa em vera dön herre nav zarwê xenan akrabê xenan qise bike gurçkî te re uygun heye em ê tevî qise bikin. Yani hêjeyê min bexşandina ya nebata. Evet. Yani em bijin böbrek naklî. Evet. Ev ina çareyeke ya dijî diyalîze mixabin. Tabii. Lê çareyeka dinê heye ji belkî ji tevveka muhîmtir e ew jî meriv xwe muqate be. Aynı ji belkî. Nasa me destpêkê de jî got. Tabii tabii destpêkê de yani naka em tiştê ku en boy me jî giran e. Belê. Boy nexweş jî giran e. Yani wextê ku em emeliyat dikin mesela tiştekî pir zor e. Tiştekî pir riskli ye. Mesela diyaliz boy nexweş mesela hakikaten tiştekî wer kolay ninin. Yani jê pir aciz dun. Boy wî jî em ji xwe boy programa kir. Yani gerek heta nexweş neket tedbîran bîrin. Belê. Hêjê min mala te ava be. Teşekkür dikim. Tu ser çavê min ser serê min rahatî. Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniya te nede. Îro me behsa gurçikan kir. Eyvallah. Muhîm e ev gurçik meseleya gurçikan. Temaşevan hêja divê em xwe muqate bin. Ya rast divê em xwe vê meselê muqate bin. Gurçikê xwe jî muqate bin. Sibê dîsa di heman saetê de me li gel hevdû bin bi awaza dengbêjekê em ê xatir ji we bixwazin. Vînin di xêrê xweşiyê de.